Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercuma Riyadussalihîn 306. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa qedexebûna, herambûna hilxewaştina îbê misilmana û dikir û mû guhê xwe bidişte xweliya wa bê izna wa û mû ko mereq bike bije ko çi kir, ço çêbî welî ew pê nerazî ji re bije tehessus û tecessus me behsa vê dikir ko çiqa tiştê guneh e behsa me xilas nebibî em gihavî hedîsa 1573. Dibêje we an Muawiyete radiyallahu anhu qal, ji Muawiye hate neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Semi'tu Rasulallahi sallallahu aleyhi ve selleme yequl, min ji pêxemberê Xwedê seh kir hûlî digota, Inneke in ittebe'te ewratil muslimîne efsedtehum. Tu heke pî eyb û qusûrê misilmana yê xefî yê yanî ne eşkere tu pî bikevî tê we bibî fesadê. Tê we bibî fesadê yanî tu casûsa bixî pey wa û pî wa bikevin casûs, casûsê te û ko çi dike û ça çê dibe filan te wî îfsad bikî, te wî ji rê derînî. Yanî yê ewleh nebe memleketê İslamê de, nav misilmana de ez ê çawa bijîm? Yê yanî yê bi çi fesadê, yê exlaqê wî yê xirab bibe, yê bi minafiq, yê bi durû yanî we nekine ew kitte en tufsidehum yan tê wa yê wa îfsad bikî yan jî hema bije tê wa îfsad bikî, tê wa bibî serê fes serê îfsadê, tê wa yanî we û îfsadê bînî yanî rasta hev, tê wa rasta îfsadê bînî yanî ha ha tê wa rê derînî. Ev hedîsa he hedîsun sehîhun rewahu Ebû Dawud bi îsnadin sehîh. Ev hedîsa hedîsek sehîh e, Ebû Dawud bi senedek sehîh neqil kiriye. Hedîsa 1574 ve an İbni Mes'udin radiyallahu anhu ji İbn Mes'ud hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, ennehu utiye bi raculin feqîle leh zelamin anî zelamik anîn cem Ebû İbn Mes'ud. İbn Mes'ud sahabiyê pêxemberê Xwedê mezin e. Piştî wefata pêxemberê Xwedê bêja zelamik anîn gotinê gotin İbn Mes'ud hâzâ fulanun taqturu lihyetehu xemran ev zelamik weliye yanî ereq yanî em jî şerab riha wî duwerî yanî dilûp dilûpê şerabê ji riha wî tên nîko ereq vexwariye nîko şerab vexwariye feqale Vêca İbn Mes'ud got, Inna qed nuhîna an tecessusî, Xwedê men ame kiriye ji tecessusê. Yanî belkî li dere xefî vexwar be, li mala xwe de vexwar be, an pişt tehtîkê li derkê vexwar be, hewe nanibiya. Hewe nanibiya. Yanî Xwedê men ame kiriye ji casûsiyê, em eyb û qusûrê misilmana welev ku gunehkar jî be, em eyb û qusûrê we hilxewîşî, Xwedê men ame ji vê kiriye. Welakin lê belê în yezher lena şey'un heke eşkere bike, eşkere bike pîşçe ve hemî kesê va ne'xuzu bihî em ê wî ciza bikî, em ê em ê wî bînine, em ê ciza bikî. Wey de yanî pê nekevin ko kû dê çi kir û ço çêbî filan pê wê nekevin. Hedîsun hesenun sehîhun rewahu Ebû Dawud ev hedîsa hedîsek hesen e û sehîh e. Ebû Dawud bi senedik bi senedkê neqil kiriye gora şertê Buxarî û Muslim we munasibê yanî babetê şertê munasib û Muslim û Ebû Dawud jî neqil kiriye. Ev behsa he xilas em hatî behse nû dibêje babu nehyî an sû'ê zannî bil muslimîne min geyrî daruretin zaruret tine ti delîl destê mo de tine û ti îşaret tine mû sû'û zannê bibe der derheqê misilmana de mû bije filan kes xirab e, însanek xirab e, welî mû li aqlê xwe de bigerîne, mû li singê xwe de welî mezin bike wê bije ev însanek xirab e, hûtiye hûtiye hal ev e hal ew e ne weliye. Yani heger mesela îşaret hebe û yanî delîl hebin ew tiştek cuda ye. Ew hingê mû jî mesela derheqê wî de tişta neqenc bifikire. Hûn ê bijin demek neqenc e. Lê belê bê delîl, bê îşaret hema lê mûl aqilê xwe de mezin bike, mû bije wenî sûûzanê derheqê wî de bibe, ev tiştik guneh e, guneh e, Xwedê men'a me kiriye ji vê. Dibêje Qal Allahu Teala, Rebbil Alemîn Celle Celaluhu wî gotiye li vê mijarê de, Ya eyyuhellezîne amenû, ey gelek bawermendan, ey ew kesên îman anîn, îctenîbû kesîran mînezzannî, xwe gelli gelli ji zannê vedin, xwe gelli gelli ji zanna pîs vedin, înne ba'da zannî îthmûn, çimku hin zan hene guneh in, hin zan hene guneh, gunehê wê mezin e, xwe nexweş zannê vedin, diqeno hûn nekevî nav wa guneha de. Em bijî mesela xweş xwe bên deran, em bijî hudûdê hudûd de. Yanî late mayînkirî be, mayîn, mayînên yanî bomba mayînkirî be, welew ku her noqta wê ne mayînkirî jî bile bên mûne xweş wê latike vede, mû naçin nav wê latike de. Çimku nav wê hudûdê de. Çimku mû bijî rasta ez ê rasta mayînê bême yê biteqî ez ê mehû bim. Ha vêca zan zana pîs jî weliye weke derek mayînkirî ye. Yanî mû tekil zana pîs bibe hin zan hene guneh in û ew ê mo mehû bike û mûnê bikeve nava gunha de. Ji ber vê qasê Rebbil Alemîn we dibêje hin zan guneh in nexwe xweş zanê ji zana pîs gelek gelek vedin. Sû û zanê nebin derheqa insana de. Bila her kes çebe hewe de heta Gunhên wî, eyba wî, qusûra wî, sûce wî sabit nebe, bila nezera hewa de masûm be, bila bêje yanî însanî kedê halê xwe de. Belê, em guhayê hedîsê hedîsên Pêxemberê Xwedê li vê mijarê de, hedîsa 1575, pêncê, Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu, ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, Xwedê ci razî be, enne Resûlallahî sallallahu aleyh ve selleme qal, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhisselam hûrî got, Îyyakum wezzanne, xweş zanna pîs vedin, êmanet, êmanet, fe innezzanne ekzebul hedîs, çimku zan peyîva, ştexaliya, herî herî vir e. Dersa me yên di de jî derbas bî. Yanî çawa ştexaliya vir e, ew tişta ku li dilê ma de derbas dibe, welê mûl aqilê xwe de digerîne, ew jî ştexalî tê hesabê. Mûl dilê xwe de diştexile. Ha, Ew vija sûûzan ew ştexaliya li dilê me de derbas bûye ji hemiya vir sûûzan ne. Çiku gelê cara esas û bingehê wê nîne, welî mo hemo xwe aqilê xwe de alî mezin dike û gunhê insana eybê insana. Muttefequn aleyh ev hedîsa he Buxarî û Muslim her du neqil kirine cih dane li kitêba xwe de. Babu tehrîmi îhtiqaril muslimîn behsa herambûna Biçûkdîtina mumina, misilmana, mû misilmana biçûk bibîne, mû misilmana efendim bêqîmet bibîne, heqîr bibîne, welî yanî biçûk bibîne, ha ev he tiştî guneh e û heram e, Xwedê men'a me jê kiriye. Îmamê Newewî ji ayetên Quranê dest pê dike, dibêje, Qal Allahu Teala, Rebbil Alemîn Celle Celaluhu lî gotiye, Ya eyyuhellezîne amenû, ey gelek bawermendan, la yesxer qewmun min qewmin, bila civakek yanî hin însan kenê xwe bi hin însan nekin, kenê xwe bi hev nekin yanî nekin mesqere, hevû nekin mesqere yanî kenê xwe bi hev nekin, bila cemaetik yanî hin însan kenê xwe bi hin însanên din nekin. Esa en yekûnû xeyren minhum, belkî ew ê ku kenê xwe pê dikin ji wa qençtir be, ji nîk Xwedê ji wa bi rûmettir be, bi xêrtir be. Wela nîsaun min nîsain, bila jin jî kenê xwe bi hin jin nekin, jin jî kenê xwe bi hev nekin. Esa en yekunne xeyren minhunne, belkî hûn çi zanî, belkî ew ên ku ew jinên ku kenê xwe pê dikine, Ew ê ji xwe re tim bê kenûk, ew ji xwe xêrtir be, ew ji cem Xwedê qîmettir be. Wela telmîzû enfusekum, hevûdi biçûk neyêxin, hevûdi hevûdi bêqîmet neyêxin, qîmetê hevûdi neşkênin. Wela tenabezû bil elqab, leqebo bi hev heva nekine, leqebo heva nekine. Mesela leqebên baş hene, leqebên xirab hene, leqebên xirab hevûdi va nekine. Enî welî enî ew welî ki novên düve bi hev diva nekine. Bi'sel ismul fusuqu ba'del îman çiqa tişte xirab e fasiqî piştî îmanê. Enî hûn mu'minê mu'minê kamil bî vêca hûn vo gunho bikî hûn pî bibî fasiq û gunehkar. Çiqa tişte xirab e. Enî wek tirkî dibêjin bûne perhîz bûne lahana turşusu. Enî tu bêjî min parêz girtiye û milê dilo te tirşînê dixwî. Tirşîn manê me asîd tê de heye. Zararê gelê coro zararê di madoma. Ha yanî vê neke ti mu'min bî ev tişt ne babetê te ye. Çi xwe tiştê kirêt e, fasiqî, gunehkarî, piştî ti bîyî mu'min. Ve men lem yetub, kesê tûbe neke ji vo guneh nehe, fe ulaike humuz-zalimun, ew zalim, ew zalim xwe ne. Ew bi xwe, ew zalim in, heqîqî zalim in. Ev ayet xilas, ayetek dî ya Quranê, Weylun li kulli humezetin lumeze. Weyl yanî weyl û weyl yanî helak û felaket ji wî kesê re be ew ê ku hemmaz û meşan. Hemmaz ew ê ku yanî ştexaliya birayê xwe yê misilman kêm têxe û lemmaz jî ew ê ku bi îşareta bi çavê xwe, bi lêva xwe, bi kepê xwe alî îşaret dike filan, hal wî nêrine ka ev çi kir filan. Welî dixena xel yanî kenê xwe bi xelkê dikin, yanî insana yanî kenê xwe bi xelkê dikin çi bi ştexaliya xwe û çi bi hereketê xwe. Weyl ji wa re, helak ji wa re. Belê. Xwişk û birayên delal bila vê de bisekine heta derseke me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.